Kurslarımız başladı. Nemediyada Merdinê ji qursên Qur'anê dest pê kirin û eleqa gelek zêde ye. Kur'an zaf hoşa. Kur'an okuyorum, çok güzel. Camiye hoşa, camiye Kur'an dizanım. Zarok ji bo ku hînê Qur'anê bibin pir bi kelecanê. En cami, am Kur'an tuğayını, Kur'an zaf hoşa, cami zaf hoşa. Mala dibêjin bila malbat di betnaneyê de zarokên xwe bişînin mizgeftan. Em va dersadineva û zarok di vê mewsîma havînê de ji wara heqîqeten fırsateke. Ev fırsateke guwerin vê hewa mizgeftê manewî bistênin û li vê de ji xwe re beelimne kitaba xwe, Qur'ana xwe, dînê xwe, ev tiştekî gelekî muhim em dibînin. Qursên Qur'anên havînê wê du mehan dewam bikin.